Belê ew min gote te jî berî niha helbest gelek cara gelek cara min nivîsî min nivîsî û karê helbestê yanî helbestê şiûrê min hestê min gota min raba. Belê. Hestê min gota min raba binivîse bêje ez ê ez ê her hest dime te. Belê. Û ez pêşiyê pêşiyê min min ji binî min hatî ez xwe wisa diyar kim û xwe ya kim min nêv alemê de min hatî nebûye tê helbestek helbestek min xatir kir min kar kir û min jî wisa min li malê min ji xwe re bi mobayl min siciland û min danî ser sûretekî û min bela kir. Belê. Belê. Belê kerem ke kerem ke belê. Min dî xelkekî min dî xelkekî û hevalên min û hemû muşareketê kir û tewasul îctîmaî de bela kirin. Bela kirin. Çi hestê min bi tir yanî kêfek li ba min çêbû wisa alemê ji ba şixulên nîberî ev piştevaniya min kirin min kirin û hevalekî min Hanî Omer telefona min kir misewir bû gote min got heke got heke te şehra xwe te vê timê ji te re kine klîp. Got min ji te re kine klîp wî bi tir wî bi tir şixulê min li ser helbestê çêkir. Ez bêjime te yanî Ez û helbest, ez û helbest ketine ketine miqabilê yek. Ketine miqabilê yek. Me her doka pêk re rabim, her dokê pêk re bim. Weke du hevalê di pişta yek. Saet xweş, saet xweş. Wekû em bêjin yanî huner ji te ve nebû. Yanî ez bawer dikim yanî her însanekî Tiştekî hunerî pê re heye, tiştekî hunerî pê re heye. Wekû ez yanî wekû tê, wekû êdî yanî him hinek tê bînî wê wê sazê jin, hinekê li orkê din, hinekê helbestê bêjin, hinekê stranê bêjin, hinekê bilûrê din. Ema bi rastî gelek cara yanî ez bêjim Huner huner wisa dixwaze dixwaze yanî tiştekî hunerî li ba te çêbibe. Bi xwe û vê ca rê û silav ji her kesekî re, her kesekî ku em bêjin hunermend be, helbestvan be, orgvanek be, tembûrvanek be, silav û rêz ji her hemû însanan re. Gela cara bi rastî min dîtiye min dîtiye yanî li civaka me de bi rastî ew xwe li hunerê kine bela. Yanî huner hajî nîne bi rastî huner hajî nîne û ew xwe li hunerê kine bela. Wekû em bêjin dema wekû stranbêjek ya ez bijime te huner yanî helbestvanek dema ku ez yanî çawa bijime te yanî ez nikaribim tiştekî birêve bibim nikarim tiştekî birêve bibim divê ez Jê ve bim. Ez jê bibim baştir e û çêtir e. Lê ne hema ez bêjim dê ba ka belkî ez çi ez xort bibim dê ka belkî ez ew bim belkî xelkê min min nas bike lê bi rastî min gelek cara jî dîtiye yanî wekû li civaka me de gelek kes hene ew ew xwe li hunerê kine bile. Saeta te xweş û her hebî mamosteyê delal eger Em jî hîda hîda ber û taliya bernameyê xwe çin. Bi rastî me nedît ma bernameyê me ber û dûmahêkê çi. Bi rastî em kine nav pisyara de û nav helbesta hozana de bi rastî me dît û me nedît ma bernameyê me ber û dûmahêkê çû. Em mamosta em ê wekû pisyarek geştekin. Û Pisyara me dibêje tu ne poşmanî ne poşmanî te te karê hozanê kiriye. Em vê me vê pisyarê ji te bikin û ez bawer im hevala me jî dibêje demê me kurt bûye. Em ê em ê hîda hîda bilû Brûtaliya bernameyê xwe çi? Eger tu bersiva wê ji guhdarê re bêjî gelek baş e. Belê ew xwe poşmaniya. A yanî ji me daxin. Berî berî te bersiva wê bidî bi rastî gelek cara ez dibînim dema dema ez bêjim wekû ez hozanvanek yanî bêjime te Min divê ez karê hozanê bikim. Karê hozanê bikim. Ez bawerim li pêşiya ez karê hozanê bikim. Hozana sahla ez ê bijim ez ê çê bikim hozanê. Lê dema min çê kir ema bijima te min 3-4 hozan bela kirin û ez keme nav nêv hozanê de. Hinek alimê ez nas kirim û hinek alimê ez nas nekirim rastî. Lê ev dibe mişkile. Ez çawa bikim? Ez bitirikînim çi nabe? Gelekê bêjne min çima te tirikay. Ez çi bikim lê rastî zehmet e. Kes nikare kesek nikare wisa bi rastî helbest em karin bêjin yanî hemû însan nikare wisa helbestê lêk lêk çê bike bi rastî em vêkê bêjin yanî hingê de ez bawer im yanî gelek cara bi raya min bi xwe wekû nêrîna min bi xwe ez vê dibêjim yanî hingê carna bawer im hozanvan yanî carna poşman bê wekû wekû mamosta Fadil tê poşman bûyî ya tu poşman nebûyî bi rastî me diya vê ji te pirs bikin. Belê gelek cara gelek cara û piştî min ez bêjim min hozan bela kirîn. Belê. Di em hemû derbeder min derbeder min û maziyen im hemû bir zeîf in. Saet xweş rast e. Maziyen im hemû zeîf in. Belê. Gelek cara piştî min helbesta xwe berî ya dibê bela kirî. Min diyet helbest e wextê min helbest bû ez bi klîp çêkim da bi tirs hest bidime xelkê. Saet xweş rast e. Bira ez ez gelek cara ketime hinek zirûfa de min nikarî klîpê çêkim. Min nikarî klîpê çêkim. Min got min got bila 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 xestê min helbestê daxilî min de ba ya min ji xwe re nivîsîba û min negot ba ne îro xelkekî ez got hevalê min digot xelkê digot ka Fadil te te di helbest bela kirin û tu sekinî. Rast e. Wan madiyê min fîm nedikir. Nizanî erê. Vêca gelek caran vî tiştî ve madiyan em poşman bûyîne çawa em em ser rêyekê de çûn û bi tir qeweta me nîne em bimeşin bigihine seran. Yanî wekû wekû Fadil Bişar ney poşman e karê hozanê kir. Lê madiyan ez karim bêjim gelek cara weke poşmaniyê li bal xwe ya kir. Fadil Bişar bi xwe fikirî Ku gelek însan dibêjine min hozanvan Fadil Bişar. Mana tu li wêkê gelek cara tu poşman bûyî tu bêjî pa ka ez nikarim çêkim madiya min nîne çêbê heka min çû hozana xwe çêkirim min kire klîp zarokê min birçî bin mala min birçî bê elmuhim em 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 li ser vê kire bêjin. Yanî tu li vê derê carna poşmanî li ba te çi wê lê ne karê hozanê got tu Lê tu karê hozanê bikî wekû tu hozanê bêjî tu berdewam bî ser hozanê. Tu li vê yekê de ney poşman î. Belê. Belê. Daya min dest min zanî madiyenê me yanî me zayîf in. Bes min dest bi helbestê kir weka keçkû şebabek, keçû xortek bûm ne aşiqê yek û do. Heta zanibin nagihine yek û do jî. Û zanibin nizanin taliya wan çi ye. Yanî herim ez bûme aşiqê ê ê hone. Ne bes helbestê binê. Karê ekteriyê jî karê ekteriyê jî ez bûme aşiqê ê ê honer ez honer re bim. Bila hema heta heta ez karibim ez çendê madiyenî zeîf bim jî tiştê ji min bê ez ji honer re bikim. Ez honerê xwe mezin bikim. Belê saet xweş saet xweş. Belê guhdarên hêja û delal. Em gihane taliya bernama xwe, bernama Hest û Hilbest. Mêvanê me vê xelekê, mêvanê pir hêja û delal, helbestvan Fadil Bişar. Rastî em gelek pê kêfxweş bûn, îro bû mêvanê me. Ez wekû pêşkêşkarê bernamê Hest û Hilbest Dawid Silêman Xaltî, hevala min a hêja û delal Nefer Şingalî, heta demekî dî û bernamekî dî bimînin bin parastina Xwedê mezin dilovan de. Nuha win û helbestvan Fadil Bişar û çend hozan e. Berî gotina helbestê ez spasiya we dikim îro ez kirine mîvan. Çira Şingal. Saet xweş. Çira bi rastî çirayeke di Şingal de înşallah hûn serkeftî bin û çirayê we rontir û geştir bibe. Sağ bin. Sağ û hûn jî her serkeftî bin. Ez ê helbesta talî bêjim li ser pêşiya em revîn û fermanê wan şexsê diyan çine çiyê da belê ba her dilê dayikê nazik e dilê dayikê neviya kurê wê çe bikeve nêv şêr da. Kerem kir. Dayê ez ê îro biçim. Ji Xwedê kî bila dûrbûn û xerîbiya min te negirînê. Negirî û nebêje çû venagerî. Bila ez jî tevayî wan xorta bim, wan lawên hatîne serjêkirin. Ez ê biçim ser wê axa bi xwînê hatiye şoştin. Ka carê li ber xwîna şehîda gulên azadiyê şîn dibin. Belkî karibim rêya mêrxasekî weke Şêx Xêrî bigirim. Ez ê biçim li ser goreke bi kom û hestiyên hevala jî bîn me der û hem dêz bikim. Ez ê biçim kofî û dersokên dayika ji bin wan dîwarên ketî derêxim û paqij bikim. Ez ê biçim carî wê dayikê bikim. Awa keça xwe bi mistên axê gor kirî. Belkî karibim hinekê dilê wê ji êşa bindestiyê hênik bikim. Ez ê biçim li ber dilê wî bavî bidim. Ew ê ji hêstira çavên xwe kor kirîn. Belkî karibim bibim derman û dinyayê bi wî ronik bikim. Ez ê biçim hestiyên wî tifalî, wî zarokê bêguneh veşêrim. Ew ê ji tîna li çiya de mirî. Belkî karibim taseke avê bi xêrê bidim. Ez ê biçim bilbilê ve çend sala li zîndana de yî qefeskirî. Belkî karibim azad bikim. Belkî karibim wan xoriyên bihuştê ji kela cehnima Reqayê xelas bikim. Heke ez mirim paşê tu jî şîrê xwe li min helal ke dayê. Bila ez jî weke şehîdek ji yên Sîbayê û Girserik beriv esmanê Xwedayî bifirim. Beriv esmanê Xwedayî bifirim.